Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, Qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 163. Ka Rabbê alemê çi emr û ferman û agahiya didê me em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ewheyna îleyke. Muheqeq ya Muhammed me wehî bal te ve şiyandiye. Me ji te re wehî şiyandiye. Bi wasîta Cebraîl wehî me şiyandiye kema bê çawa ewheyna îla Nûhin. Bê çawa me wehî bi bal Nûh ve şiyandiye û wennebiyîne mîn ba'dihî û weqa pêxemberê piştî Nûh re. Bê çilo me wehî ji wan re şiyandiya, me wa kiriye pêxember, me wehî ji te re jî şiyandiya, me tu jî kiriye pêxember. Naxwe kesê ku vê gotina Allah Teala red bike, bê na wela wehî ji Muhammed re nehatiya, Muhammed ne pêxember a, ew dibe kafir. Gotina Allah Teala red dike, înkar dike. Allah Teala dê me wehî şiyandiya, ew dibê na wela wehî nehatiye ji Muhammed re. Ya vete gotina Allah Teala haşa te li virrê qulban. Ê na xwe îmana te bi Allah Teala nîna. Ku îmana te bi Allah Teala hebe divê ku tu gotinê wî red nekê li virrê nequlbênî. Xilas. Û we ewheyna û bê çawa ku me wehî şiyan îla Îbrahîme me wehî şiyande bal Îbrahîm ve jî. We Îsmaîla, me wehî şiyande bal Îsmaîl ve jî, we Îshaqa û me wehî şiyande bal Îshaq ve jî. Îshaq ew jî kurê Îbrahîm e, Îsmaîl ew jî kurê Îbrahîm e. Û we Yaqûba û me wehî şiyande bal Yaqûb pêxember ve ew jî kurê Îshaq e. Wel esbatî û zarwê Yaqûb. Neviyê wan, we Îsa we Eyûba û me wehî şiyande bal Îsa ve jî û me şiyande bal Eyûb jî we Yûnusa we Harûna we Suleymana me wehî şiyande bal ve hemûa ve. We ateyna Dawûde Zebûre û me Zebûr jî daye Dawûd. Û we Rusûlen û me wehî şiyandiya bal gelek resûla va. Me wehî şiyandiya bal gelek resûlê ku qed qesesnahum eleyke me qisseya wa, heyat û jiyana wa me ji te re gotiya û we rusûlen hinek resûl jî lem neqsushum eleyke me qisseya wa, serpêhatiya wa, heyat û jiyana wa me ji te re negotiya. Yanî Allah Teala qisseta hinek Resûla ji pêxemberê xwe re Muhammed aleyhissalatu vesselam re gotiya û ya hineka jî negotiya. Navê 25 Resûl pêxember Allah Teala di Quranê de ji me re gotina. Û we kellem Allahu Musa teklîmen û Allah Teala bi Musa re xeber daye. Allah Teala ji xeynî Musa bi ti pêxemberê dî re xeber nedaye. Benê. Rusulen hinek Resulê mubeşirîna ewan Resula ku mizgîniyê didine bawermenda mizgîniya cennetê didine wan we munzirîna û kafira jî ditirsênin bi agirê cehennemê. Çimanê Allah Teala va Resûla bi mizgînvanî û bi hişyarvanî wa dişênê? Li'ella yekûna, ji bo yî go nebe, çê nebe, li nasî ji însanan re deqene çê nebe alallahî li ser Allah Teala huccetun deqene delîla wa çê nebe. Ba'de rusulî piştî şiyandina Resûla re deqene di destê însanan de huccet û delîl û hincet nemênê. Vêga ku Allah Teala Resûl neşiyandibana wê kafira halo gotana. Wê însana bigotana Rabbena ey Rabbê ma lewla arselta îleyna resûlen ma te çima resûlek ji me re neşiyand fenettebi'a ayatîka deqena em bûbane tabi'ê ayetê te we nekûne minel mu'minîn û em bûbane ji bawermenda. Yê wilo gotibana. Ku me Resûl neşiyandibana îdî vê neqlê însanê gotibana Ya Rabbî ma te çima Resûlek neşiyand? Deqena me dabana pey ayetê te û me îman anîbana. Wê wilo delîl ji xwe re derxistana. Êdî va Resûl hat, însanê ku êdî îman nanîbê, li pey ayetê Allah Teala, kîtabê Allah Teala neçûbê, ew dibe kafir, roja qiyametê nikarê mazeretê û delîla ji xwe re bênê. Ve kâne Allahu azîzen hekîma, Allah Teala î ezîz e di milkê xwe de û hekîm e di her sinetê xwe de î xwedî hikmet e. Belê, gelê temaşevanan em ê li vê dirê naberekê bidinê de weke ku di înterneta me de pirsgirêkek heye em ê girin û em ê dîsa vekin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê.